Yanî ew tecrîd me şikand, bi berxwedanê me ew komplo vala derxist. Bi hatina şoreşa Rojava re vî parçî de projeya netewa demokratîk ji me re anî, projeya netewa demokratîk ku hemû pêkhate di vir de, ji ber wextî em bêjin serokatî Libnanê bû belkî bi deha kesê ne kurd jî diçûn cem serokatî, naskirina we ji serokatî re çêdibû, perwerde li cem serokatî dîtin. Lewra jî serokatî ferq kir ku berî jî got ku ez ne ji bo gelê Kurd tenê ji bo gelê Rojhilata Navîn hemû civak bindest e, gel bindest e ez ê ji bo wa kim. Projeya Netewa Demokratîk ava kir li vê derê, me ava kir, em ser meşîn, me heykelê wê ava kir, me esasê wê danîn. Careke dî em bêjin bi nûkirina komplo re dagirkirina Efrînê 2018 de, Dagirkirina Serêkaniyê û Girê Spî di 2019 de, berî wê ne em bêjin careke dî Serêkaniyê di 2013 de yanî bi hatina şoreşa Rojava re dixwestin wê proja netewa demokratîk jî wê pradîgma Rêber Apo careke dî jê belav bikin, dûr bikin. Pêkhateyê ku îro li vir ser fikr û felsefa Rêber Apo xwe perwerde dikirin, dixwestin careke dî me dûrî hev bikin, me bikin dijminê hev. Lê îro wê civakê jî xwe di şexsê Rêber Apo de em bêjin Kurdê xwe bi Erebê xwe bi Siryanê xwe bi Aşûrê xwe bi Çerkesê xwe bi hemû pêkhateyê got vir de xwe di şexsê Rêber Apo de bi fikrekî azad, nasnamekî azad, îradekî azad e xwe tê de dîtin û her kesî Rêber Apo qebûl kir ji xwe re rêber û li ser vê projeyê em meşîn hingî me got em em ê dagirkeriyê jî vala derxin. Û her bostek axa me ya hatî dagirkirin jî bi berxwedanê bi tekoşînê em ê rizgar bikin û bi bi şoreşa Rojava re şoreşa Rojava bi şoreşa jinê hate naskirin, bi berxwedaniya jinê hate naskirin. Ji ber wê jinê jî xwe di wê di wê di wê felsefê de dît, xwe di bin wî barî de dît. Ne tenê em bêjin jina girê li serê çiyê li vê dê bi hezaran hevalê me yê di qadê eskerî de, di asayîşê de, di YPJ'ê de, Dayikê 70 salî di parastina civakî de cih digirin. Di hemû qadê kar û xebat û rêxistinê de heval jin di diplomasî de, di siyasî de di hemû qada de cih digirin. Me jî wekî jin sozek li xwe da ku em bêjin Rêbertî di navbêna çar dîwara dibêje min azadiya jinê nêvçe hişt. Lê em jî wekî jin em sozê bi rêberê xwe re didin. Em wê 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 xewn û xeyala te em pêk bênin. Wê keda te em nehêlin va li herê. Heger te dest da te jina Kurd bi xwe re kire heval, lê em sozê ji te re didin ji bi keda te re bi xwîna şehîda re ku em wê keda te û tekoşîn û fikr û felsefa te li hemû jinê cîhanê belav bikin, hemû jinê cîhanê jî em bi rêxistin bikin, yek jin bê rêxistin nemênê heta ew jin bigihê bawerîkê te ji xwe re qebûl bikê serokek û bi fikrekî azad. Û em tekoşîn û berxwedana xwe dewam bikin heta di vê sala 2020 de bi rastî 2019 hemû êş û zehmetî û kul û derd em bihêlin sala 2020 sala azadiya Rêber Apo bê, sala azadiya gela bê di her çar parçeyê Kurdistanê de û her bostek axa me yê hatî dagirkirin jî em rizgar bikin û em bi em bi bi rengê biharê Bi rengê spî ew meha ku li cem me reş bû em wê mehê rehnî bikin. Ji xwe zaten me belkî me neanî ziman jî hevala Viyan Soran ya ku agir bi canê xwe ve da ji bo tecrîda ser Rêber Apo. Em wê jî bîr bînin hemû şehîdê Tevgera Azadiyê di şexsê heval Hevrîn û Dayê Eqîde û heval Amara, di şexsê hemû jinê me ku îro xwe dibînin berpirsiyar, xebatkar, berxwedanê û kar û xebatê dikin. Em di şexsê wa de jî serkeftinê dixwazin, ji hemû malbatê şehîda re em sersaxiyê dixwazin. Em şopdarê xeta şehîdê xwe ne, şopdarê fikr û felsefa Rêber Apo ne û em ê di vê sala 2020 de bibe sala azadiya gelan, sala azadiya Rêber Apo û sala azadiya her çar parçeyê Kurdistanê. Em dê bimrê komploger, komplo vale derket. Em ê wekî jin li ser piya bin heta ku em xewn û xeyalê şehîda jî pêk bînin, ew şehîdê ku rihê xwe ji ber me dan û em Rêber Apo di nav xwe de azad bikin. Careke dî em bêjin Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabê, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.